عادي؟ Berê yanî min gelek kar dikir, min pez xwedî kiriyê, min dirûn kiriyê, yanî eyamê pembiya me pembo çêdikir zemanê berê de. Ev çend sal bûye îcarê karê mêşa jî ez dikim. Wextî 20 sal çêbibe. Ez karê mêşa jî dikim yanî gije min biqelihên sebra min nayê ez car diwan tînim xwedî dikim û ku Xwedê Teala mûsim hebe salek di do li ser hev yanî fêda ki di mêşa de heye îstîfadek heye meîşa mala dike yanî mêş ne sermiyanekî pir ku meretê xeyî û ku berket dikevî mêş gelekî baş e. Anha ez vî karî dikim lawê min kar dike lawê min êdî kar dike yanî zariyê min jî ji min elimîn vî karî. Destpêka wê min du kewar kirîn û min dest pê kir. Ji du kewara giha ji cem heya 50 kewarî. Ez car divegeriyam yanî. Bi şûn di salî ku mûsim hebin yanî mêş zêde dibin, gelekî zêde dibin. Hingivê wî xuta çêre hebe û ji çolê de yî û mêş kibîn yanî her kewarek meblexek hingiv jê derdikeve. Ev hingiv ku mere difiroşe îstîfada wê heye. Di wan ehdasa de du sala jê qetiyam belê. Di şerê 2015. E, ez du sala jê qetiyam. Ez hatim ez ji malê reviyam wextê bû hicûmat li ser me. Ez ji malê reviyam kewarê min ser xênî bûn vala bibûn. Ez hatim gi du şilhe ketin kewarê min di du kewarê min çêbûnin. Gi zarokek dayika xwe wenda bike. Mere wek tişkî xwe bi mere wenda dike. Yanî rojê carek di du mere ne rûnê û mere serîkî ne diwan û mere wilo li wan ne rû ka çêrê tîn û ka karê xwe radibin û ka tiştê xwe. Wextê gi hicûmat ser me çêbû mêşê me giş çûn. Yanî mêşnî li halê xwe şilhenê hatin berdan hatin bêxwedî hatin ketin kewara de. Çilo yanî ka mûsim nema, şer, alem feqîrî, alem zîraet nema, mane berê bîr hebûn, xelkê bîr diçandin, xelkê pembo çêdikir. Yanî gi bihar tune jî me bibira ser mûsima pembo a hebilberekê a meselen kunciya a berberiya me dibir ser. Mêş çê dibûn. Ê anha zîraet jî nemayî wek berê. Ka zîraet li ku maye, av nemayî. Yanî kes nizane yek jê gi vê hicûmata li ser me mesîrê me. Îro heye sibê em nizanin mesîrê me çi yê. Cem me enwaek me berê xwedî dikir evê me digotin mêşê Sûrî yanî. Nih newek daketî dibê vana ecnebî nin. Ewana yanî çi ha di ên feqîr in pêvedana wan î pir tune yê. Tehda wan î pir tune yê. Ê Sûrî hinkî wilo şerû din yanî pêvedana wan heye gelkî mere vedin. Ki bi yekî vedin wê çi bibe? Bi xwedê yekî tehesis pêr tune bê tiştek nabe. Hema yekî tehesis pêr hebû yê tehda lê bibe. Beleks yekî tehesis pêr tune bê yanî îstifada wî pêvedana wan heye. Anha em anî ser fûla daniyê. Ser cêra fûla yê bihar tune yê. Ka îcarê heya piştî fûlak bê ka pembo derkeve li derekê hebin ber be ro çê bibe, cebeş çê bibin, çi çê bibe ku em bibin. Heseb cêra çolê yê. Cêre hebû yê çolê bi cêre tune be ma wê li çolê çi bike. Em dibin beled yanî beled jî ti mûsimê jê ranakin bes meîşa wan dibit beled de. Niha meselen darê biharî henin. Darê gi vedibin, darê mismir vedibin, jê tînin, anha wê zeytûnê vebin. Çêra wan dizeye, darê zeytûna diheyê. Ez rebû bi min rebû û min gelekî îlaca xwe dikir. Min payîzî derziyek kortîzon distend, du derzî distend. Biharî texîra cewdê min derziya kortîzon distend. Min hingiv xwar wed'ê min li ser baş bû. Bi vê timaya min çêbû heta ku min mêş xwedî kirin. Ew merê çawa gelekî kêfxweş nebe, çi însan bê wextê ku bive û wilo li ser rehet bive gelekî kêfxweş mere dibe. Ticar dihatin, ticaretê çi ticar ê mehelata ku dermanê tib ereb çê dikirin em dibêjin. Dihatin hingiv bi sedkîliya ji me dibirin. Pîrikê me qal dikirin digot me xwedî kirinin. Pîrikê me qal dikirin digot me mêş xwedî kirin mêşê me hebû. Û yanî wexta kîja însan bijî êk ji xwe re xwedî bike gelekî baş e. Jiyanek pir xweş. Guh nadim şixaliyê kesî de û berê jî de berî karê mêşa bikim ez li ber dikanan rûniştim û ez ber mehellê Ferûca rûniştim û kesî kar nekir û min mehellê Ferûca min xanî pê zarûya xwe re esisand û min lê kir, min erd kirîn û min karê Ferûca kir û min zilama gudar nekir. Ku kursiya xwe datînim û li ber wan rûdinêm û gijêrê tînim û zûlo li wan dinerim ez nîv saeta ez gelekî kêfxweş dibim. Ez pir kêfxweş dibim. Bi wê anîna çêrê rê ka isretek û êletek û çilo kar dikin û kî çêrê tîne û kî devê derî hîmayê dike û kî tehwiyê dike û kî kar di hindir dide dike vî hingî vî vê çêrê diesisîne. Yanî wilo mere dikeve yê û mere tê de mere gelekî yanî tiştekî gelekî xweş e. Êletek gelekî xweş mere dibîne. Mere temenne dike êleta mere wek êleta wan be. Ji mûê dewleta giş tedayê li Rojava dikin û giş destekin û giş bi hev re nin. Mêşê min jî wilo ne e, mêşê min jî eyn wilo nin. Bi çi kewarekê bikire salek di do sisê wê Xwedê Teala berketê têxê bi zêdayakê jêr çê bibe û wê karekî bê rasma jêr çê bibe. Yanî ez dixwazim her kes çavvekirî bibe û her kes ji xwe re kar bike. Ê qelema wî tune bi neket daîra û ne wezifî, eva ya qelema wan e û ev karê wan e û ev her kes kare ji xwe re vî karî her jin kare bike. Evana sermê dihemilînin. Wa girtî. Çêmê dike? Hawayî.